Navê min Tûlîn Pelşîn e. Navê min e malê Emîne Ehmed e. Navê navê dayika min Siltan e. Navê bavê min Elî ye. Dîroka tevlîbûyînê 5 yeka 2021 an. Heta roja îro jî ez tevlî bûme. Tenê yek xeyalê min hebû ku ew jî ez seroketî bibînim û bi rastî jî em ê her tim bi vê armancê de şer bikin û her tim di vê armancê de em ê xebat bikin. Destan va malê dakevin meydan Destan va malê dakevin meydan Eger dixwazê bigirin serbestî Eger dixwazê bigirin serbestî Ji xwe bavêjin xwarî û sistî Cenga azadî.